وزیر داده ترکیه لباجار کرابوکی د مراسیما دانینا کevری بنگهینی آواهیا دادگه ده لسر پیواجویا چارەسەری آخوی تکزیل سر بردوامی خبات و هولدان جبو بسرخستنا پیواجوی کر هر وها رخنه لدستوران های ترکیه گرتنو آماجه به نویسینا دستور که نودا Türkiye yüzyılına başladık diyoruz. ام دبیجن مدرس به سال ترکیه کیه به هیوی خوده ام ده سال ترکیه به ترکیه که به ترور آوا بکن و ج ترور رزگار بکن دوی وارد جی خبات که میا به بریار هیا ام دوی باوری دانه کو خبات من دستورین جبو رزگار بونا ترکیه جو وسایت و نهشتن زینت دار بکار جی تر ناکن جبروی دوی ام به دستور که نو پیشوازی لسال ترکیه بکن. İnşallah Türkiye yüzyılını yeni anayasayla karşılamamız lazım. دم پارتیکو قوناغا نها وکه قوناغا دویم و آمادکارین حقوقی و یاسایی پیواجوی بنافدکه دوی واری دل بندا گاوین حکومتیه. Önümüzdeki haftaların, ayların Demeh û hefteyên pêşiya me de di asa yekem de karên herî giring yasane. Ji ber divê qonaxa pîvajoyê de duwarê hiqûq û siyasetê de pêwîstî bi serrastkirinên yasayî heye. Dema em li navaroka van yasayan jî dinêrin kesên ku çekên xwe êdî bi kar nayînin, danîne û şewtan dine, dê jinha û pêve çawa beşdarî jiyana civakî, siyasî, çandî û aborî bibin. Ev yasa di vî warî de ne. Ev mijareke gelekî giring e ji ber ku di hemû çareseriyên rûberobûnan ên cîhanê de jî ev karekî sereke ye. Li gorî amarên fermî di salên notan de ji ber şer û rûbirûbûnên di navbera PKK û artêşa Tirkiyeyê de zêdeyî 3000 gund li Bakurê Kurdistanê hatin valakirin û xelkê wan ji neçarî koçî metropolan kirin. Partiya Doza Azad Hûdapar jî daxwaz dike ku hikûmet di çarçoveya pêvajoyê de bi projeyan xelkê ji bo vegera li ser cihûwarên xwe teşwîq bike. Silahların tümüyle devreden çıkarılması. Divê pêvajoyê de ku behsa bi temamî nehêştina çekan tê kirin, divê projeyên vegera li gundan bi rêbazên nû teşwîq kir, carekê din bên rojevê. Bi taybetî ji bo gundên valakirî, divê projeyên berfirehtir bên pêşxistin. Li aliyê din li Enqerê jî trafîka dîplomasiyê û xebatên li ser pêvajoyê berdewam in. Şanda İmraliyeya Dem Partiyê serdanên xwe yên bo aliyên siyasî temam kirine. Biryara piştî hevdîtineke li gel Serokkomarê Tirkiyê biçe İmraliyê. Tîma nivîsîna rapora hevbeşa Komîsyona Parlamentoyê jî di yekem hefteya sala bêde dicive û dest bi nivîsîna rapora çareseriyê dike. Ferdî Sak, Rûdaw.